Denge gel, Denge Kurdistaniye. Jiravendan uçyan radyoya denge gelden başkodarın heca iro sezde karne 2024 eneli Brüksel saat 8 la amedede. Hemen uçyan serisi ve peşkeş bikendem de mazadiya reber apoya. Günden temretin toparan kirin hatıraganlık ve arteşa tırkada girker uçetten yepiştini ve şeve günden elkef u tiltevel günde varın rojavaya bajar temre toparan kirin şeveden jede günden temre hatın toparan kirin. Rehberiye Xoseriya Demokratik Ragahand Gule Heremin Bakuruşatê Suriye ve Ala Suriye be dalqandın da xuyani uhaye. Biboniya bidavi hatına serdama zordari u sitemkariye ku rejima Suriye zedetiri 6 salî li ser xelkê fers kiriye û gel ji ber zilim paşgohkirin û inkarkirinê êş kişandibû gelê Suriye serkeftina xwe ya xistina vê rejima nehaq pîroz dike. Ji ber van guhertinên dîrokî ala serxwebûnê ya bi sê rengên xwe kesk, spî, reş û sê stêrkên sor wekî sembola merheleya nû derdikeve pêş û hêviya azadî, rûmet û yekîtiya niştimanî ya gelê Sûriyeyê îfade dike. Li ser vê bengeyê Herêma Rêveberiya Xweser ê Bakuruşatê Sûriyeyê weşek ji ve erdnîgariya Sûriyeyê. Ji ber ku niştecihên van herêman pêkhateyên resen ê Sûriyeyê ne Meclisa Gela Demokratîk biryar dide ku li tevahî mecrî sazî û rêveberiyên girêdayî Rêveberiya Xweser ên li tevahî kantonên herêmê ala Sûriyeyê hilde. Meclisa Gelan با پندبونا خو بنونرتیا داخوازن توایی پیکاتین گل سوریه و خباتا جبو خردکرنا یکیتیان اجتماعی در چارچوبه سوریه دموکراتیک ده یا لسر بنگین عدالت و وکوی دنابرا همو پیکاتیان ده تقصد کرد. De Gulebarana sergele Raqqey'de her iken 43 kez birindar bun. Rêveberiya Xweseriya Demokratik a Bakuruşatê Sûriye biryar da ku ala Sûriyê li hemû meclis sazî û avayê Rêveberiyê û li hemû kantonên Bakuruşatê Sûriye werê dalqandin. Piştî biryarê xelkê bajarê Raqqeyê ji bo pîrozbahiyê dibin parastina hêzên ewlekariya hundirîn de li navenda bajêr kom bûn û şahî li darxistin. Komêk provokatörên ku dixwestin ji vê yekê zûd bigirin bu awayeke bê serûber gel gulebaran kirin. Di dîmenan de jî têdîtin ku encama gulebaranê de hêzên ewlekariya hundir û gel rast rast hedef têne girtin. Keseke cilûbergen reş li xwe kiriye û serê xwe pêçayî bûye girseya gel gulebaran dike û di encamê de tevî hêzên ewlekariyê 43 welatî birîndar bûn. Fermandariya gişiya hêzên ewlekariya hundirîn daxuyanê de û banga hişyariyê kir. Di daxuyanê de hat xwestin ku gel li dijî bangên ku êrişê ewlehî û aramiya bajarê Raqqeyê dikin hişyar bin. Em erka xwe ya parastina gel û aramiya herêmê bicih bînin. Mazlum Abdi got em ji bo agirbesteke mayînde tê dikoşin. Fermandarê giştiya Qesedê Mazlum Abdi bu mêvanê Ronahî TV û têkildarî Rojavê axivî. Mazlum Abdi balkişan ser biryara bilindkirina ala serxwebûnê ya Sûriyeyê li ser tevayî saziyan û got em parçeyek ji Sûriyeyê ne. Em al û sembolên Sûriyeyê qebûl dikin. Abdi basaqala geşedanên kantona min biçêkir û axivî hêzên wan li gorî agirbestê tev digerin lê çeteyên dewletatik li gorî wê tev nagerin û li hevkirinin bin pê dikin. Mazlum Abdi hêvî kir ku agirbest îro bikeve pratikê de. Di dewama xaftina xwe de Abdî got li gorî agirbestê divê tu hêzên leşkerî li min biçe nemîne ango min biç ji tevahî pêkhatên leşkerî werê valakirin. Abdî anî ziman ku dewleta Tirkiyeyê ker ji ber êrişên xwe rastî zextên nav netewê yên mezin hatin û bi her êrişeke Tirkî li ser Kobanê re wê berxwedana Kobanê ya dîrokî dubare bibe. Mazlum Abdî destşan kir ku pêşkêşkirina wan ji bo vegeran
şandina termê Süleyman Şah weke niyeta baş ji aliyê wan de bû. Abdî derbarê hebûna lihevkirineke navbera wan û Heyet Tahrir el Şam de li Heleb û Dêrazorê got armanca wan a hebûna li Rojavayê Dêrazorê ew bi kurê li pêşketina Daişê bigirin. Abdî eşkere kir ku bi destpêka êrîşan re wan agahî ji Heyet Tahrir el Şam wergirtin ku heremên wan nabin armancên heyetê. Abdî destşan kir ku dewleta Tirkiye dagirker hew dide wan ji qonaxa siyasî bi dûr bixwe got ji bilê komên girêdayî Tirkiye tu kez naxwaze şer li Sûriyeyê bibe. Abdî diyar kir ku ji her deme zêdetirî pêdivî bi yekîtî û biratiya gelan heye û got ji ber paşguhgirina rêveberiya Xweser krîza Sûriyeyê çareser nabe û wiha berdewam kir. Beşdariya rêveberiya Xweser di qonaxa siyasî de dê bixwe re çareserkirina krîza Sûriyê bîne. Divê helwesa Kurdan di qonaxa nû ya Sûriyê de yekgirtî be. Di daxuyaniyê de Mazlûm Abdî got xeterî hîna bi dawî nebûne. Divê gel bi hêzên leşker re hevgirtî be. Em ê bi piştgiriya gelê xwe vê qonaxa hestiyar derbas bikin. Hêzên Ewlekariya Hundirûn dema qedexeya derketinê guhert fermandariya giştî Hêzên Ewlekariya Hundirûn a Herêma Bakur û Şatê Sûriyê piştî êrişên dewleta Tirkiye dayîker bi giştînameyeke derketina derve qedexe kiribû. Li gorî biryarê saetin avbera 20 êvarê û 8 sibê de derketina derve hatibû qedexe kirin. Fermandariyê du giştînameyeke din ragihand û diyar kir ku saetên qedexeyê hatine guhertin. Li gorî fermana nû qedexeya derketinê saet ji 17 ango 5 êvarê dest pê dike û heta 8 sibê dewam dike. Ev biryar jî 13 kanûnê dest pê dike û heta demeke nediyar wê bajo. Di giştînameyê de weke sedem wiha tê gotin. Ji ber rewşa ewlehiya awarte ku Sûriye niha tê re derbas dibe ji bo parastina ewlekariya hundirîn û ku da ku tu zirar nekî ji ewlekariya welatiyan. Qedexeya fermandariya giştî Hêzên Ewlekariya Hundirîna Bakur û Şatê Sûriyê li tevahî kantonan derbasdar e. Min bi ji aliyê dewleta Tirkiye dagirker û çêtiyên wê ve hatiye dagirkirin xelkê bajêr li dijî sûcên dewleta Tirkiye dagirker û çêtiyên wê çalakirî daxist. Xwepêşandan li dijî sûcên revandin, dizî, talankirina mal û milkan û qetilkirina welatiyan pêk hat. Di dîmenê li ser medyayê dijîtal de hatine belavkirin de nerazîbûna şêniyên li dijî van sûcan û meznahiya beşdariya wan eşkere dibe. Biryara Afuya Giştî Kantona Cizîrê ket Meriyetê de Meclisa Gelan a Demokratîka Kantona Cizîrê rûniştina xwe ya awarteya 16 li Qamişloyê darxist. Beşdaran biryara 13 a 2024 Afuya Giştî bi boniya ketina rejimê û bi dawîbûna zordariya li Sûriyê nîqaş kir. Di encama nîqaşan de Meclisa Gelan a Demokratîka Kantona Cizîrê biryara Afuya Giştî ya sûcên berî 8 kanûna 2024 ku ji 6 xalan pêk tê erê kir. Di biryara Afûyê de 6 madde hene. Hin xalên girîng wiha ne. Cezayê hetayî ji bo 15 salan tê kêmkirin. Piştî hat erêkirin mijar ket pratikê de. Dadgeha Adaletê ya Kantona Cizîrê li gorî vê biryarê dest bi berdana kesên sûd ji Afûyê wergirtine kir. Li gorî biryara giştî komeke girtî li Kantona Cizîrê hatin berdan. Wê di nava çend rojayên din de jî girtiyên mayî werin berdan. Wezîrê Derve Amerîkayê li Ankara'ya Blinken ji bo hevdîtina bi Serokkomarê Tirkiye Erdoğan û Wezîrê Derve Hakan Fidan re hat Ankara'ya. Blinken beriya ku ji Ürdünê biçe Tirkiyeyê ji rojnamavanan re got di serdemek hede ku ji bo hikûmeta demkiya Sûriyê bibe riyeke baştir em dixwazin li Sûriyê ji pevçûnên navxweyî dûr were sekinandin. Riya vê jî em nehêlin ku Daîş rûyê xwe yê qirêj carekê din derxîne holê. Blinken diyar kir ku ji bo li Sûriyê koordînasyon ava bikin û ji bo pêşiya hin aktorên ku berjewendiyên xwe yên teng
li ser berjewendiyên gelên Sûriyê bigirin ve bi Erdoğan û Fidan re bicive. Belê godanî jemenoçeyên serîs ve pêşkêşkirin ana xatirê we dem baş.